PKK û xwebûn, felemez ûlû. Ev demek bû çavê her kesî li girava îmraliyê û peyama rêber Apo bû. Peyama ku dihat bayîn beriya çend roja bi sernavê aştî û civaka demokratîk biraya giştî re hate parvekirin. Ev ji peyameke zêdetir, bangek dîrokî û girîng bû. Rêber Apo di banga xwe de hem sedemên biryarên ku girtiye û hem jî pêdiviyên ku vê bangê bi wate û girîng dike daniye holê. Bêguman derbarê banga rêber Apo de gelek nirxandin bên kirin û divê werin kirin jî. Lê pêwîst e ev nirxandin li gorî girîngiya naveroka bangê bin. Ger hemû aliyên muxatab li gorî naverok û girîngiya wê nêzîkatiyek ciddî raber nakin, ev bang wê weke tê xwestin bi wate nebe. Ji ber vê yekê qasê girîngiya bangê rastkirtina wê jî xwedî girîngiyek mezin e. Di banga rêber Apo de bi hevokên zelal gelek tişt hatine diyarkirin û gotin. Lê tespîtên endamê heyeta îmraliyê Serosreya Önder ku piştî xwendina peyamê bilêv kirin jî bi qasê peyamê girîng bûn. Serosreya Önder di axaftina xwe de got, bêguman di pratîkê de danîna çekan û fesihkirina PKK pêwîstî bi naskirina siyaseta demokratîk û aliyê hiqûqî heye. Ev nirxandin ji bo bicîanîna banga rêber Apo di eniya dewlet û hikûmetê de divê çêbêkirin bi awayekî aşkere dike. Ev nirxandin di çarçoveya banga rêber Apo de rêveçûna pêvajoyê diyar dike. Ger dewlet û hikûmet divê derbarê de nêzîkatiyek erînî raber bikin wê ev pêvajo bi silametî pêş bike. Li diyarek ku hin aliyên desthilat û hikûmeta peyamên rêber Apo bi awayekê yekgirtî nagirin dest û tenê banga ji bo çekdanînê û fesihkirina PKK derdixin pêş. Ev nirxandinek şaş û kêm e. Helbet ev hemû di çarçoveya şerê taybet de tên kirin. Gel li holê behsa aştiyek civakî tê kirin, ev qonaxên wê yê cuda hene. Di vê mijarê de rêber Apo bi berpirsyariyek dîrokî tişta dikeve ser kir. Niha jî divê li beramberî vê banga dîrokî aliyê dewletê jî gavekê bavêje. Di çarçoveya banga rêber Apo de ji bo guhertin û veguherîn pêkbê û gavên pratik bên avêtin divê şert û mercan jî were diyar kirin. Di vê pêvajoyê de rewşa rêber Apo û mafê hêviyê divê were nîqaş kirin. Li gel vê ger em banga rêber Apo û pêdiviyên wê dinirxînin divê dewlet jî li gorî girîngiya mijarê tev bigere. Bêguman piştî 12 salan bi wê nebe jî dîtina rêber Apo di gelek derdoran de hêviyek mezin da ava kirin. Weke rêber Apo di peyama xwe de diyar kirî, di vê pêvajoyê de erk û berpirsyarî dikeve ser milê her kesî. Hemû beşên civakê ji ber vê pêvajoyê berpirsiyarin. Divê hemû kesên ku alîgirên aştî û civaka demokratîk in ji bo silametiya pêvajoyê xwedî helwest bin. Bi taybet rê nedin ku dewleta Tirk vê pêvajoya bîîradeyek mezin ji aliyê rêber Apo ve hatiye dest pêkirin bike qurbana berjewendiyên xwe. Di qada navneteweyî de xwedî derketina li peyama rêber Apo mezin e. Wisa diyar dike ku ev bang di gelek derdoran de hêviyek mezin daye ava kirin. Ji bo ev hêvî bigihîjin armancên xwe, divê hemû aliyên muxatab di serî de dewleta Tirk bi baldarî nêzî vê bangê bibin. Ev pêvajoya guhertin û veguhertinê wê ne tenê ji bo Kurdan ji bo hemû pêkateyên li herêmê bibe destpêka serdemek nû. Divê ev neyê wateya ku gelê Kurd wê ji tekoşîn û kevneşopiya xwe dûr bikeve. Berova jî wê ji bo Kurdan eniya têkoşînê berfirehtir dibe. Parastin û xwedî derketina nirxên di encama bedelên mezin de hatine avakirin mezin kirin û pêşxistina wan yek ji erk û berpirsyariyên demê ye. PKK di têkoşîna xwe ya zêdetirî 5 salî de ne tenê di civaka Kurdê di hemû herêmê de guherînên erînî û dîrokî de avakirin. Bi saya van guhertinan, îro di gelê Kurd de zanebûna xwedî derketina li çand, ziman, nasname, dîrok û nirxên xwe pêşket. Bi Kurtî, PKK bi têkoşîna xwe ya dijwar û bi êş de di Kurdan de xwebûn da ava kirin. Weke rêber Apo gotî, di serdemeke tu kesî newerî bi gota ez Kurdim, PKK têkoşîna azadiya civaka Kurd da meşandin. Bêguman ev têkoşîn bi êş û zehmet bû. Bi keda keç û xurtên delal engellê Kurd ve PKK nîşan da ku bi têkoşîn û berxwedana xwe dikare bibe hêza herî pêşeng û rastexîn ya gelê Kurd. Ger îro baha guhertin û veguhertina PKK tê kirin, ev nayê wateya ku nirxên PKK di civaka Kurd de dane avakirin wê ji holê rabe. Ev nayê wateya ku hişmendiya PKK di civakê de pêşxistiye û ava kiriye wê winda bibe. PKK êdî bûye şêwaza jiyana bi milyonan. Ji ber vê yekê îro li her qadê gel dibêje PKK gele gel li vir e. Pêvajoya nû ya bi banga rêber Apo re dest pê kirî, rêyek dijwar nîşanîme hemûyan dide. Di vê rêyê de divê hemû kesên dildarên PKK li ser kevneşopiya wê xwedî li nirxên hatine avakirin derkeve.